بله وکو گروپ ما پارێزەرên خوبەخش یا دیار کو هەمی گاڤ هەر کەیسێکات بەرژەوەندییا گشتی دابتن ئەم بەرهەڤین بەرەڤانیە jê bikin her kesekê bête girtin jî ku ew kes bû wextê girtina wî hokarên girtina wî berjewendiyeka giştî dabitin her dîsa berhevîn berrevaniyê ji keysa wî kesî jî bikeyn ev rûkeka qehreman demeke zor e em ji destpêkê û heta nuke me hewleka zora day em bizanîn ku keysa wî çi ew berif çi çitin eger keysa wî ji wan keysa bitin yê berjewendiya giştî da wekû çalakvanek hat bite desteserkirin û hat bite girtin em dê berdewam bîn û digel datwerê vekolînê û her wisa digel cihên peywendîdar di vê karî da ku em bişên xizmeta vê keysê bikeyn ku heta nuke rastî em berdewam bîn digel dezgehê peywendîdar divêrê da hêşta me wekale jê newergirtiye em heta ev rûke nebûyne grûpê me nebûye parêzerekê yasayî ku bêtin berrevaniyê ji vê keysê bikitin û heta nuke me nezaniye bi duristahî ev keyse berif çi çûye û keyseka bêjîn ya kesokiye yan jî berjewendiyeka giştî daye ku em bişên pitir biryarê bideyn û pitir serkar bikin heta em keysê nexwînîn em nebînin em berjewendiye yanî em wekû grûpê me parêzerên xwebexş berrevaniyê hînge em ji keysê dikin heta em naverûka wê dibînin û em dizanîn ku ev keyse dîvçî yasa bendê yasayî hatiye cêbecêkirin û berif çi çitin em bizanîn ev keyse keyseke dibû berjewendiya giştiye da em pitir bişên xizmeta vî karî bikeyn û pitir vî grûpî ser bixin. Ev rûke jî ek parêzerekiş grûpê parêzerên xwebexş seredana asayişê ya kirî bû wergirtina bijîn wekalê bes heta ev demê ez digel te taxivim hêşta me wekale newergirtiye ku em bişên keysê bibînin û bixwînin û bizanîn ku ev ji wan keysa ye hatiye tûmarkirin ku em berrevaniyê jê bikeyn yan jî keyseka kesokiye eger me got berjewendiya kesî dabitin wekû grûpê parêzer em berrevaniyê ji keysên kesokî nakîn û daxwaza me cihê peywendîdar ew e ku rêkê bidine grûpê me hemî dema ku em bizanîn ku ev keyse em naverûka keysê bizanîn çê ji wan keysa bitin ku em neçîn berrevaniyê jî jê bikeyn daxwaza me careka dî ji cihê peywendîdar harîkar bitin gel grûpê me ku pitir bişên xizmeta gel û welatê xwe bikin. Îlayê yasayî ve her kesekê bête girtin yasa rêkê ditin ku ev kese parêzerek bûyî bête dabînkirin bête danan ev kese parêzerekî bi xwe bigirtin bêtin berrevaniyê ji wî û keysa wî bikitin û her wisa yasa bi xwe rêkê naditin çi kes bêne dadgah kirin eger parêzerek wî bi xwe negirt bitin dadgeh parêzerekî bû wî danitin ku bêtin rûja dadgehê berhev bikin û berrevaniyê jê bikitin û her wisa girtiyê bêjîn cihên peywendîdar wekû asayîş her dîsa datwerê asayîşê wextê evî kesî tîn te vekolînê û gel daxiftin her wê gavê daxwazê ji parêzerekî bikitin eger wî parêzerê xwe yê kesî nebitin daxwazê ji parêzerekî bikitin bêtil wêrê berhev bibtin çunke yasa vê çendê berhev û rêkê ditin û datwer jî her wisa bê yasa an bêjîn bê berhevbûna parêzerî dadgehê pê nakitin.